Berî çend rojan bînerên hêja hûn dizanin Serokê PDK'ê Mesûd Barzanî serdana Cizîra Botan kir û beşdarî forma Melayê Cizîrî bû. Serokê MHP'ê Dewlet Bahçelî êrîşî vê serdanê kiribû wekî binpêkirinekê ji axa welatê xwe re bi nav kiribû ya esas pir êrîşî Birêz Mesûd Barzanî kiribû. Îcar baregeha Barzanî bersiv dayê û got, Mixabin wan texmîn dikir Bahçelî hişmendiya xwe ya şovînîst û nijadperest ji bîr kiriye. Lê belê wer xuya ye ku hîna gurê boz ê berê ye û vê gavê eyarê pez li xwe kiriye. Di daxuyaniyê de tê gotin ku daxuyaniya Bahçelî li dijî hemû pîvanan e û xizmetê li tu aliyekî nake. Erwekî diyar kir ku ev serdan li gor tevdîrên ewlekariyên di navbera Herêma Kurdistanê û Tirkiyê de hatine kirin. Di daxuyaniyê de tê bîrxistin ku di dema berpirsên Tirk serdana Herêma Kurdistanê dikin jî bi wan re leşkerên taybet hene lê pirsgirêk tune ye. Erwekî da zanîn ku serdana Barzanî gaveke ji bo piştgiriya pêvajoya aştiyê ye ku Xwedê giravî Bahçelî piştgiriya wê dike. Baregeha Barzanî got ku me digot qey Xwedê Bahçelî hîdayet kiriye lê wer xuya ye ku hîna jî gurê boz ê berê ye û eyarê pez li xwe kiriye.